تماشاوانên hêja li ser heman mijarê wergirtina mafê parlamenterî du parlamenterên HDP her wiha yekê CHP Hesan Özgüneş parlamenterê HDP'yê Şirnexê li gel min e dembaş Kek Hesan xebata sivîl demokratîk derbeyek din xwar îro li Tirkiye parlamentoya Tirkiye'de niha ji qeyyûman her roj qeyyûmdanîn derbasî mafê parlamenteriyê HDP jî hate kirin. Hûn vê helwestê çawa dinirxînin ji we wervegirin pêşî? Niha ev helwest negorî demokrasî û azadî û bên destûra bingehîne. Yekser keyfiye, gayrî hukûkiye lêbelê ev xîmê xwe ji vir digere. Dazdeyî lonê heta niha esas darbeş Tirkiye xelas nebûye. Zihniyeta wê AKP, MHP bên Birlik Partîsî û Ergenekûn hemû niha di kesaniya AKP de bûne desthilatdar. Vane naxwazin em bêjîn hêzekê demokratîk hebe, dijber hebe, mafê azadî hebe, hukûq hebe. Kes lazim e li hemberê wan dernekevin. Hemû zagonê xwe û feraseta xwe li ser vê sekirandine. Zihniyeta yek zelamî eynî wekî em bêjîn navê wê cumhuriyet bi demokratîk bi hukûqî bi lê ama pêvanên wî kiryarên wî zihniyeta Osmanliya nûjenkirî bet. Yek zilam her tiştî rêve bibe. Hukûq bi devê wî rêve biçe. Mafê mirova bi devê wî rêve biçe. Hikûmet meclis her tişt devê wî rêve. Kekê Hesan min dixwest ez wê pirsê ji te bikim. Niha berî ku ez derbasî nûçeyan bibim. Şopandinê min li ser medya Tirkiyeyê derket ku mesela opozisyona Tirkiye jî tibertekê nîşan nade. Ti protestoyê nîşanî wergirtina parlamenterên HDP nîşan nade. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu qise dike, behsa Enes Berberoğlu dike, behsa Leyla Guvan û Farîsoğulları nake. Hûn vê helwestê çawa dibînin? Rast e, yanî niha dewleta Tirkan xîmê wî ser înkar û îmhaya gelek Kurd hatiye avakirin ve heman demê eger çepkir ve eger mafê mirovan biparêze ji wan jî hez nakin. Dixwazin herkes çerçeva dewleta Tirk yek millet, yek al, yek ziman, yek dîn, yek mezheb baxive. Bêguman niha bingehê dewleta wan û feraseta wan nêzîkbûnê wan polîtîka wan tek bibe Partiya Demokratîka Gelan e. Ev jî serî de dibêje mesela gelê Kurd bê hel kirin. Gelê Kurd gelekê kevnar li Rojhilata navîn de çar parçeyên em bêjîn Rojhilata navîn de nav dewletan de hatiye dabeş kirin. Serî de ji bo ku Tirkiye demokratîk bibe hukûq her tişt bê cihê xwe wekî em bêjîn ew demokrasiyên pêşketî bi kar xwe rêve ve dibê serî de pirsgirêka gelê Kurd hel bike. Çunku pirsgirêka Kekê Hesan her wiha min dixwest ez wê pirsê bikim. Niha platforma sivîl demokratîk her di çelpêşiya HDP tê tengkirin yanî heta tê rakirin. Qeyyûm beramberî şaredariyên we niha jî dîse bi dihê salan e ku ew parlamenterî têne wergirtin dîse dest pê bigo parlamenterî bêne wergirtin. Yani xebata sivîl demokratîk HDP dê bi çi metodan berdewam bike ger di vê babetê de dîtin û nerînê rast e ji ber çi tenê se HDP datin? Çunku HDP bingehê mejiyê wan sîstema wan ya ser yek hatiye avakirin înkara gela, înkara baweriya, înkara jinê dike dirûxîne. Wê evî êtek dibe. Ji bo wê tê fêmkirin çira li ser HDP datê. Ev ne tiştê xerîb e. Çunku eger HDP mafê Kurdan gela jinan azadî hukûq nexwast mesela heta êvarê gotiba me demokrasî dibe me azadî bi kesê dengê xwe nedikele. Ama mesela Kurd didip êşiya her tiştî. Ev her tiştê wa tek dibe. Ji bo wê êrişê didikin ser me. Mesela pêvanên dewleta hatiye avakirin qebûl nekir yek partî heye. HDP'ye ev partiyên dî evên biçûk û saziyên demokratîk dûra HDP bûne yek. Ev ji bo wê ev qat dijwar sermeda tên. Em ê çi bikine? Em niha dibêjin rejima dazdeyî lonê bi hemê rengê xwe li ser desthilatdariya faşîzma xwe
بنگهوی یکسر آوا کریه بله. برش بر کتام آوا نکر بو هنگ دگو همه بچین اروپا همه مثلا کردا و حل بکن هم نزاد چنم خواهد دموکراتی شده حتی تام بو دولت دما بی دولت بجا سرمدتی بله بجا گکس. از محالفت تک بمن آنها همه چه بکنه ایرو ما وکیلان اساسنده داخویانی یک بریا دروژان وکیل المفسروکن ما دابین یعنی بجین هلوستا ما چه به ایرو ما جوین دزانی و ام بجی وکیلتیا وکیل المداین ما اساسنده حتی ما ایلون امه چه برتک نشان بده امه چه رخصتنی برتکین و فاشیزمی بدینه او ایرشن سرمده امه بله گکسم. پاش ده بدین سر و ما نقاش کرد ما پلانسازی یک درخز اساس پلانسازی ما صبح دست به و در که به حال امه بله. که بی نفت چالاکیان هم پارلمنتو ده همش در وی پارلمنتو هم دیپلماسی دل هر دری امی برتکن خود توش بکنی بله. تکوشینک به هم پا بدنه بله گلک سپاس حسن özgüneş پارلمانتری HDP کوت میوانی دم باش